Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî îro yekem daxuyanî derheqê rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de da, tê de got, Hilbijartina riya şer ji bo ferzkirina hindek çareseriyên yek alî bi tu awayî nayên qebûlkirin. Ebdî got ku zêdekirina van êrîşan û vê rageşiyê dê derfetên lihevhatin û lihevanînê di demekê de ku danûstandin têne kirin qels û lewaz bike. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî piştrast kir ku ew li kêleka xelkê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne û bi rojan e hewl didin ku van êrîşan rawestînin. Mezlûm Ebdî got ku dewamkirina riya şer yan jî hilbijartina riya şer ji bo sepandina çareseriyên yek alî nayên qebûlkirin. Çimkî berî niha li Siwêda û perava Sûriyê bûne sedema sûcên şer. Ebdî diyar kir ku belavkirina tank û topavêjan li taxên Helebê, topbarankirina sivîlan û koçberkirina wan û hewldanên derbasbûna taxên Kurdan hevdemî danûstandinan, hewldanên lihevhatinê qels dike. Her wekî got, ev şer rê dide demografiyeke xeter û sivîlan dixe jêr gefa komkujiyan. Ebdî piştrast kir ku ew li kêleka xelkê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne û bi rojan e hewl didin van êrîşan rawestînin. Ebdî got ku ew sersaxiyê ji malbatên şehîdan re û dermankirinê ji birîndaran re dixwazin.